Nefikire, jinek di nêv me çû bi hezara jina nêvê zarokê xwe kirine Jînda Emînî. Lê hîro dijminî me di çar parça de li me dixînê ye. Wê vay hîro disa em sê hevalê xwe leheng, hevalê xwe jin bi destê gemarê tirkî, bi destê teyarê Bi teyare tîne tê li hevalê me dixînê. Hevalê me di hindir hindir teksê dişewitînê, hindir cêbê wê de dişewitînê. Ev çi îsanlixî ye? Ev çi demîr e? Ev çi ûjdan e hîro hevalê me di hindir mak serê wan de têne şewitandine. Nas nakin wecî wan nane naskirine. Dibine herî û em wan dikine tirbê. Ev çi çi demîr e? Çima dewletê derve qebûl dike? Hîro bînê wek dewletê Rûsya û Emêrka li cem me ye. Çawa heq qebûl dike ku ev va hevalê me hîro DAIŞ DAIŞ dixîne xwarê, DAIŞ dikujine, li ya ma ji DAIŞ a rû disekine. Hîro jî Emêrka dibîne bi çavê serê xwe dibîne teyarê hane min seyr digere li hevalê me şey dixîne ye. Yanî ev çi ewjdan e? Dewlet nabînin.